Müzisyenê Kurd Alî Temel di salvegera vefata xwe ya 32 de li Enqereyê ji alî komeleya navenda çanda Anatoliyê ve hat bibirîanîn. Malbat û hezkirîn Alî Temelê jî beşdarî şeva bîranînê bûn. Di şeva bîranînê de awilî li ser jiyan û kesetiya Temel a xeftina dikirin û piştre kekê Temel li ser wî axivî. Wekî din li ser jiyan û serpetiya wî sinevîzyon hat pêşkeşkirin. Di dawiya bernameyê de Koma Müzîk ya navenda çanda Anatoliyê stranên Alî Temel gotin. Alî Temel di sala 1960 de li Dêrîka Mêrdînê ji dayîk bû. Temel di sala 1981 ji ber xebatên xwe yên siyasî kete girdîgehê û di sala 1990 derket. Temel di sazûmaniya xebatên çand û hunera Kurdî de pêşengtiyê kiriye û di avakirina Koma Çiyayê de cî girtiye. Bi wan stranê xwe ve têzanîn. Xwişka Zozan, Deşta Bismilê, Şitla Azadî, Rozerîn, Bûka Kurdan, Keçika Dêrsimê, Hêsîrim li Zindanê û Partîzan. Alî Temel di salên nodê tevlê PKK bû û di sêzê tîrma 1994 de di peçûnekî de jiyana xwe ji dest da. Hevjîna Alî Temel Asuman Temel li ser wî wisa axivî. Alî Temel însanekî şoreşger bû, însanekî ji partiyê hez dikir. İnsanekî baş bû Alî Temel yani emekê xwe tiştê xwe giş hema digot partî û tişkî ditin ney. Digot em Kurd gerek bi ser kevin. Digot em Kurdaneka wê em ber xwe nede wê me xelas. Her wiha kekê Alî Temel Weysî Temel jî derbarê birayê xwe de wisa peyivî. Baş û ahlaqî wî xweş bû, kultura wî êdî divê edebiyat, lîsa xwendin û edebiyata wî pir fere bû. Nava cemata de, civata de xweş dipeyivî, peyvî wî nerm bû. Yani werk ahlaqî wî, fikrê wî li ser kurdîtiyê bû. Wer esker mesela cana dihat gun radipellikê eskera, bi eskera peb diçîne, hûn hatine çi? Gunul Gun, Nûçe TV, Ankara.